Tuwaf, êke ji dab û nerîtên devera Başikê ku her sal di meha Nîsanê de dihêne kirin, wek cejn û rêwrismên kevin dihêne gêran ji layê qewala ve mamosteyên ayînî. Lê îsal ev cejn nahêne gêran ji ber ku devera Başikê jêr kontrola DAIŞ'ê de ye. Roja çarşemê Tuwafa Şêx Mend El Behzanê û dîfra projekê gera Tawsê ya seredana me diket El Behzanê û roja îniyê qesta Başikê diket û her êkişma daxwaziya mirovê dixwe diket û gelek xelk li cem mezara di ve hewiyê dikom bit û gelek cejnên me di xweş bûn. Me gelekî xweş bû Îd û Erefata em him çûn îda sibeha îdê em çûn îdê êk û di tirê biratê me koşk û qehwe hebû em her her êkî ço koşk û qehwê dixwar û ne me îdeke ne Erefateke. Îd û Erefatên me bi Xwedê îd û Erefatek nîne. Heçî mala te çûbaye tê debîha wî ya ser jê kirîbû, sêvê di wî, çiklêtê di wî, pirteqalê di wî. Di borîna cejnên wan xelkê nahiya Başikê çu hêvî nemayne, tenê rizgarkirina deverên wan û vegerandina wan bo ser hal û malên xwe. Ew dibêjin me çu cejn nemayne, tenê ev e cejna me ye. Omer Reşîd, NRT.